Silav roj baş hevanno îro dixwazim di derbarê rewşa dawî ya pêvajoya li Tirkiyeyê de hin agahiyan bidim we her wiha hevpeyvînekî Mazlûm Ebdî heye bi rojnameyekî Hindistanî re ka em bêjin çawa xîtabê wan dike tiştê ku tîne ziman daxwazên netewa Kurd daxwazên rêveberiya xweser çawa tîne ziman û hem jî ji civaka Hindî re çawa hêviyên wî heye ji dewleta Hindistanê tiştên wisa wekî din peyama Selahattîn Demîrtaş heye bi wekîlê me Gergerlî oğlu re hevdîtinekê pêkanî Gergerlî oğlu çû hevdîtina wî li Edirne ka em binêrin çi peyam ji me re şandiye wekî din ji xwe milletê Kurd gelekî aciz e ji vê gotina Tirkiye ya bêterör em binêrin hin nerazîbûn hene ev çima elektrîkçû gelo tamam ez vê hinekî vekim tamam baş e ez vê jî dikarim vekim ya rastî mirov hinek tişnabe bila wisa be Frank fundir mala te ava gelek spas dikim ji bo vê alîkariya te ez li bendê me ku hemû heval bibin abone bibin endam em bikaribin vê weşana xwe hinekî bi xurtî birêve bibin mala we ava her hebin hevan no ez hema dest vê bikim gelek mijar hene min ez ana hemiye ji we re nabêjim lê rewşa heteşî gelekî xirab e yani terora ku rejima bas dimeşand heteşe jê kêmtir nine heta jê zêdetir dike davê jê serdawatan hunermendan direvîne wan piçûk dixîne li ber çavê civakê bi rûmeta wan dilîze heteşeyekê bi vî şiklî Sûriyeyekê bi vî şiklî ne mümkün e Kurdan bigire nava xwe ne mümkün e ku Kurd biçin cem wan ev rejima heyî ya heteşê ev pergala heyî heta hin neweşe milletê Kurd nikare bi wan re bide bistîne şîrîgatî bike niha daxuyaniya dawî ya Tayyip Erdoğan heye ka em binêrin çi hêvî dike ji vê pêvajoyê ka ew çawa li pey fitne û fesadiyan e çima ez wisa dibêjim ez dirûtiyekî pir ciddî dibînim li cem rayedarên dewleta Tirkiye hevan no ji aliyek ve behsa pêvajoyê dikin behsa aştiyê dikin ji aliyê din ve jî amêdekarî heye ji bo tevgereke mezin ya eskerî li hember heremên medyayîn parastinê li hember milletê Kurd li hember ewladên milletê Kurd operasyonekê eskerî dimeşînin yani di terorîzma xwe de îsrar dikin siyaseta dewleta Tirkiye ya li Rojavayê Kurdistanê jî ne baş e ne baş e di siyaseta xwe de ya ku Tayyip Erdoğan gotibû em jê poşmanin di wê siyasetê de îsrar dikin kîjan siyaset siyaseta îmhakirina milletê Kurd hem Devlet Bahçeli hem Tayyip Erdoğan û hem Hakan Fidan CHP jî di nav de derdorên netewperestên Tirk jî di nav de hemî bi yek dengî li bendê ne ku dewleta Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê operasyonekî bide dest pê kirin wê pergala heyî ya 14 salan ku ji bo milletê Kurd pîroz e bi temamî hilweşînin navê vê siyasetê siyaseta îmha û înkarê ye li Tirkiye nikarin bixin meryetê hêz û quweta wan têr nake çi ji destê wan hat kirin bi ser neketin niha dibêjin Rojavayê Kurdistanê qet nebe em vê bixin dewrê bila milletê Kurd nebe xwedî pergal wekî li Başûrê Kurdistanê ji xwe soza sonda Tayyip Erdoğan heye dibêje ji ber çavê me revî me nekarî em pêşî li Başûrê Kurdistanê bigirin lê Rojavayê Kurdistanê qetîyen bi tuawê em destûr nadin ku li wê derê pergaleke kurdewarî çê bibe kîjan netew dibe bila bibe ji vê dunyayê ji we re bêjim kîjan netew dibe bila bibe kîjan millet dibe bila bibe li Sûriyê jî li her derê dunyayê jî her cure pergal dikarin çê bikin ama Kurd nikarin di çavê wan de Kurd nikarin mesela niha dünya ketiye dorê di serî de Fransa İngiltere gelek dewletên din yên Ewropayê dibêjin di meha îlonê de em ê dewleta Filîstînê nas bikin pir xweş e bila nas bikin çend milyon Filîstînî hene milyon û nîv 2 milyon Filîstînî hene li rojdata navîn 22 dewletên Ereban hene qet nebe bila bibe 23 dewletên Ereba nexeme bila zêde bin
Ama tişte ku ji bo Filistiniyan dixwazin çima ji bo Kurdan naxwazin. Derdê me ew e. Ha hûn ê bibêjin ya xelk dixwaze dünya alem dixwaze em naxwazin. Ne wisa ye. Em jî dixwazin. Em jî dixwazin. Zex tawan heye li ser me ama em dixwazin. Em hezar carî ji Filistiniyan zêdetir fedakarin ji bo vê dünyayê. Me xwe kuşt, me xwe da kuştinê ji bo vê dünyayê. Dünya mecburê me ye. Dünya minnetdarê me ye. Em milletekî maqûlin û dünya dibe me nas bike. Pergala me nas bike, hebûna me nas bike hevandan. Niha ez hema gotinê Tayyip Erdogan bibêjim ji we re. Dibêje Tayyip Erdogan gelekî hindik maye ku em bigêjin wê Tirkiye ku bi salan e milletê me bi hesret li bendê ye. Ez bawer dikim dibe pir hindik maye li coğrafya me ya ku bi zilmê, bi krîz, bi bevçûnan re tê dikoşe bayê aştiyê rabe. Binê re li coğrafya me ya ku bi zilmê, bi krîz û pevçûnan re tê dikoşe. Tam derewa dike Tayyip Erdogan. Diviya bû çawa biya li ser vê coğrafya me ya ku heta niha me zulüm çêkiriye, em bûne sebebê krîzan, em bûne sebebê pevçûnan, em li bendê ne ku ev ji holê rabe. Tayyip Erdogan kengê bi zilmê re tê koşiyaye li hember zilmê. Ê ku li hember zilmê tê koşiyaye ewladên milletê Kurd e, ê ku zulüm kiriye jî dewleta Tirkiye û Tayyip Erdogan bixwe ye. Van rastiyan em tu caran dibêj bîr nekin. Em ê Tirkiyeyeke bê terör radestî we bikin ji milletê Tirk re dibêje. Tayyip Erdogan bangê ciwanan jî kir. Bi îzna Xwedê em ê Tirkiyeyekî wisa radestî we bikin, li her bihûsta wê aştî hebe, ewlehî hebe, kêfxweşî hebe, wê terör tê de tune be. Tamam, tamam. İnşallah. Dehatî. Terör, em red dikin gotina terörê, teröra dewleta Tirkiye çavê me de. Em jî Tirkiyeyeke bê teröra dewleta Tirkiye dixwazin, em jî Kurdistaneke bê teröra dewleta Tirkiye dixwazin, em jî Kurdistanekî wisa dixwazin teslîmê nesla xwe ya pêşarojê bikin ku tehdîta dewleta Tirkiye li ser tune be. Em jî Kurdistanekî wisa dixwazin teslîmê zarokê xwe bikin ku tê de siyaseta dewleta Tirkiye asla pêk ne ya inkar û imhayê dibêjim. Tayyip Erdogan behsa êrişên İsraîlê yên li ser Xezayê jî kir. Rewşa li wê derê weke jenosîda herî hovana ya sed sala dawî binav kir. Erdogan da zanîn ku wan ji roja yekem ve nerazîbûna xwe berteka xwe ya herî tund nîşanê bûyerên li Xezayê da ye. Hûn nikarin hezkirina gelê Xezayê ya li Tirkiye bi dawî bikin. Binêre derdê milletê Xezayê tune îja Tirkiye hez bike. Yani wexta hezkirina milletê Xezayê ji bo Tirkiyeyê ye. Wana xurifîne, gotinê xwe nizanin. İnşallah dibêje em ê bibînin ku weke Sûriye zulma li Xezayê jî bi dawî bibe, em ê li Xezayê nimêja şukriyê bikin. Tayyip Erdogan ji min re bibêje li Sûriye kengê zulüm bi dawî biye. Tayyip Erdogan kor e. Komkujiya ku beriya sê mehan li Elewiya hate kirin nabîne. Tayyip Erdogan kor e. Zulüm komkujiya ku li Durziyan hate kirin nabîne. Tayyip Erdogan durrûye. Kor e. Zulma ku li milletê Kurd hate kirin li bendava tiştînê, li pira Qereqozaxê, li Minbîçê, bû sebebê kuştina bi hezaran însanan û bi xwe bû sebeb, bi biryara xwe bû sebeb nabîne. Li Sûriyê zulüm bi dawî biye di çavê wî de. Ew însanên ku bibîne ku zulüm li Sûriyê bi dawî biye, wê demê merû çawa dikare bûyî re bide bistîne? Ez mereq dikim heqeten. Hişmendî, mantıqa Tayyip Erdogan di asteyekî wisa de ye ku dünyayê bi şiklekî cuda dibîne. Yani em ne li ser aynî frekansiyê ne bi Tayyip Erdogan re. Ez nizanim hûn li ser aynî frekansiyê ne. Ez nabînim. Gotinê min gelekî tûjin. Nizanim. Çima ez basa durûtiya dewleta Tirkiye dikim hevanno? Binêrin. Jaliyek ve pêvajoyê dide dest pê kirin. Jaliyek ve siyaseta xwe li Sûriyê didomîne
dixwaze Kurdan bê çek bike YPG, YPJ, QSD bi temamî ji holê rake û Kurdan bê parastin bihêle sibê du sibê Heteşê, Colanî, Daeş, El-Qayde kul kurderê wan bikaribin pir rehetî êrişê ser milletê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê bikin. Wextê Rojavayê Kurdistanê were bêçekirin ku asla em nemümkün e. Yani milletê Kurd destûr nade. Milletê Kurd xwe bide kuştin jî destûr nade. Mesela namûsê ye. Xwe bê parastin nahêle. Wextê ku ev Rojavayê Kurdistanê were bêçekirin, îdî Başûrê Kurdistanê, dagirkirina Başûrê Kurdistanê karê 24 saetan e. Îdî Kurd îflah nabin. Niha Dewleta Tirkiye di nava amedekariya operasyonekî berfireh daye li Başûrê Kurdistanê kî dibêje vê yekê Kamuran Osman endamên rêxistina CPT ya Amerîkî ye dibêje tevî pêvajoyê aştiyê jî artêşa Tirkiye operasyoneke nû li gundewarên ser sînor daye dest pê kirin li ser Başûrê Kurdistanê. Kamuran Osman di malpera xwe ya tora civakî de dibêje di derbarê hewldanên dewleta Tirkiye dagirkeriyên ji bo dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê de hin agahî parvekirine dibêje tevî pêvajoyê aştê jî ya di navbera PKK û dewleta Tirkiyeyê ji roja 29 tîrmeha îsal ve yani beriya sê roja artêşa Tirkiye bi tevlîbûna nêzê 205 askerî li gundên derdora Gulî ê li bajarokê Batûfayê operasyoneke nû daye dest pê kirin. Roja sêşemiya borî askerên dewleta Tirkiye bi rêya helîkopteran li çiyayê Siyara Stûrê hatin bicihî kirin, li serê çiyê baregeh hava kirin, serê sibeha roja 30 tîrmehê jî leşkerên dewleta Tirkiye dest bi lêgerîna hemû gundên herêmê kirin. Çûyîn û hatina nava gundan qedexe kirin. Leşkerên dewleta Tirkiye li gundê Keşan ber bi gundê Bankê ve li wê derê derbas bûn, Erebeyan kontrol dikin, ew bendên kontrolê hêzên parastina sînor ên Iraqê derbas dikin, ber bi gundê Şîlîn, Şîlanî, Bankê, Lehvanî, Ebleh, Pîrbal ew gundê li wan deran e. Ber bi wan derê ve diçin. Artêşa Tirk 28 tîrmehê hemû rêyên gundan ên ji bo bi taybetî ew derdora Keşanê yani gundekî li wan deran e kesên ku diçin bax û baxçê xwe, kesên diçin nava zeviyê xwe pêşî li wan digirin, welatiyan kontrol dikin, nasnameyê wan kontrol dikin, wana piçûk dixînin. Di nava axa xwe ya azad de rastî astengên dewleta Tirkiye tên. Wana hemî hincetin, bahane ne. Yani hûn li pê çi digerin li serî wan çiyayan? Tenê dixwazin gundiyan bitirsînin, bidin koçberkirin ku ew dever ji wan re bimîne bikeve bin kontrola wan. Plan û projeyekî gelekî qirêj heye. Artêşa Tirk beriya vê operasyonê rê nade xelk vegerin ser gundê xwe. Projeya avakirina herêmekê cuda li gundên ser sînor yên Zaxoyê heye, ew nade Meryetê de. Dixwaze li wê derê askerê xwe bicihî bike ji bo daîmî. Dixwaze ji vir û pê ve qereqolê xwe ava bike di nava axa Başûrê Kurdistanê de. Dewleta Iraqê wî rojê ji dewleta Tirkiye xwest vekşe. İdî hincet bahane di destê te de nemaye. Hebûna te nerewa ye. Çima tu li wê derê dimîne? Ama dewleta Tirkiye hûn dibînin di şûna vekşandinê de tam berûvajî li wê derê bicihî dibe, mirovên li wê derê piçûk dixîne, nasnameyê wan kontrol dike. Hêzên cîhanî nabînin. Belkî bi tiştên din re mijûrin. Belkî ji bo wan meselekî asayî ye, normal e. Wana hemî dibe em qeyd bikin, em not bikin. Yani bi vî şiklî nameşe. Dibe em li dij derkevin. Çawa li dij derkeve em nizanin. Hevanno, niha ev meseleya Türkiye bê terör ji aliyê Kurdan ve tê red kirin. Bi taybetî Dem Partî red dike, pêşî bi dengekî nizm, niha hêdî dengê xwe bilind dikin. Ev Türkiye bê terör ji bo komisyona nû jî tê bikaranîn. Niha merû çawa li dij derbikeve? Dibêje Meral Danış Beştaş dibêje ev gotina Türkiye bê terör
eş tine birame, zulüm tine birame, dibe em dibe pevajoya avqasa mühim de, kuj bu millete me mühime, piroze, em gotina terörü bikar neynin. Dibe je peyva gotina terörü bi salana li vê welatî li cemme biye sedema mirnê, biye sedema xwîn, şer, em li dijî wan têgihan dibe em êşê dikişînin. Vana rabirdiya me, hafıza me tîne bîrame. Yani em vekîlê me jî pir vekirî naxifin, yani ew jî hinekî balkêşin. Yani herkes ditirse zarar bide pêvajoyê. Yani ha mesela em xwasa durûtiya dewleta Tirkiye dibêjin, em zarar didin pêvajoyê. Na, em vekirî dibêjin. Dewleta Tirkiye bila hedê xwe zanibe, em durûtiya we dibînin. Em rastiya we dibînin. Em ne ehmeqin. Baş e? Merû mecbûr e bibêje. Çawa ew radibin operasyon didin destpêkirin, bê ku şerm bikin, bê ku tirs û fikara wan çê bibe ku ew zirar didin pêvajoyê her tiştî dibêjin, ama ême em newrin gotinekî bêjin. Tiştekî wisa dibe? Em jî heta dawî gotina xwe bibêjin. Pêşî dibe ew şerm bikin, pêşî dibe ew hesas bin li hember vê pêvajoyê. Meral Danişbêj şeher wiha diyar kir, serkeftina pêvajoya çareseriyê wê derî li ber wekheviya hemû welatiyan veke, rê li ber aştiyê veke, partiyên din jî nêrînên xwe yên li ser vî navê Komîsyonê Anî Ziman. Alî Babacan jî ne alîgirek û merûv gotina terorîzmê bikarbîne, yani peyva Tirkiye bêterör, ew jî dibêje merûv gotinekî hinekî aştiyê tîne bîra mirovan merûv tevlî vê pêvajiyê bike baştir e. Balkêşe serokê MHP jî li ser daxwaza Dewlet Bahçelî behsa pêvajoya biratî û piştgiriyê dike. Yani nav wê were guherandin. Yani bi vî şeklî nabe. Hêjmara endamê Komîsyona Pêvajoyê beriya niha 51 bû, wisa hatibû tespîtkirin, lê ji ber ku İYİ Partî tê de cih nagire, ev hêjmar da ketiye 48. Hevanla. Mesele bi vî şeklî ye. Niha em derbasî terorîzma HTŞ bibin ya li Sûriyê. Li heremên dibin destsalatariya hikûmeta veguhez ya Sûriyê hunermend rastî astengiyan tên. Hunermend têne girtin, têne işkencekirin. Li hemberî wan muameleyên gelekî xirab hene. Bi rûmeta wan tê lîstin. Ew HTŞya ku em dixwazin tevlî wan bibin. Yan jî ew HTŞya ku me plan kiriye em bi wan re dewletekî demokratîk ava bikin. Komeke çekdarên girêdayî hêzên hikûmeta veguhez ya Sûriye, ya HTŞ, ya Colanî li bajarê Babê êrişê hunermendê bi navê Ömer Xeyrî kirin. Ömer Xeyrî li dewletekî dîlan digirtin, stran digot. Normal wekî hûn dizanin. Rastê êrişê hat, endamên komên çekdar bi hinceta ku stran heram e, dewletên bi vî şeklî heram e, porê hunermend kur kirin, nivîs li ser rûyê nivîsandin, ew mecbûr kirin ku stranan bibêje li ser desthilatariya Şamê, ew mecbûr kirin ku slogan bavêje ji bo pesindayîna wan qetîlan. Merûv însanekî çawa qisa bêrûmet dike? Merûv çawa bi gurûra wî dilîse? Hesabê vê divê were pirsîn. Yani tişta ew muameleya ku li hunermendekî kirine, ev bi qasî komkujiyekî giran e. Çünkü tiştê ku li wî kiriye dikare hemî civakê bike. Dikare li jinê me ê Rojavayê Kurdistanê bike. Baweriya we hebe, eger hêz û quweta wan têrê bike ji destê wan were, ew ê heyfa 14 salan ji milletê Kurd bigirin li Rojavayê Kurdistanê. Ew ê rê nedin vê pergalê, ew ê hemî keç û bûkê me ê Rojavayê Kurdistanê birevînin bi rûmeta wan bilîzin. Îro eger nakin, tenê ji ber ku ditirsin, tenê hêz û quweta wan têrê nake. Tu sebebekî din tune ye. Li deverekî din jî li bendekî kontrolê ê li ser rê Humsê, Lublanê jî çekdarên hikûmetê, hunermendê Kurd, Welat û Mustefa Hecî Nasir dema ku ji Beyrûdê vedigeryan, asten kirin, destanîn ser alavê wan ê muzîkê û şikênandin, sazê wan şikênandin. Li vê terorîzmê binêrin. Her du hunermenda li Helebê girî kirine, lê belê rayedarên Elewhiyê berde girîkirina wan,
بگرن قیده گفا گرتن الوان خوارنه yani acayip işte acayip. Ez ana röportaja Mazlûm Ebdî ji were pêşkêş dikim ya ku di çapemeniya Hindistanê de hatiye weşandin. Hevan nûşkerema xwe re ji bîr nekin gelekî girîng e ji bo me ku em vê kanalê mezin bikin. Em ana wisa bûne em bûne kanala yekem ku bi îstikrar weşana Kurdî bi rêve dibe. Di destê wê de ye hûn çand û kültûra xwe bi pêş bixin. Di destê wê de ye hûn çapemenî û ragihandina Kurdî bi pêş bixin. Destê wê de ye. Yani em bixwe çawa pêş bixin? Ê me ji me tê em dest pê dikin. Êdî hûn mezin dikin, hûn mezin nakin destê wê de ye. Êdî maye ser we, pîlan û projê we, vîjdana we, çiqa ji destê me tê em hewl didin xeberên herî rast ji we re pêşkêş bikin. Çiqa ji destê me tê em bi kurmanciyê herî xweş dixwazin ji we re pêşkêş bikin. Êdî em çi bikin? Çiqa ji destê me tê em saeta herî guncaw a ku hûn müsaîdin me temaşe bikin em ji we re pêşkêş bikin. Yani îro dawiya hefteyê hûn li malê xwe ne li me temaşe dikin ama bibin abûne ji hevalê xwe re bişînin. Yani hêz û quwetê bidin me ku hevalê me din ê Kurdî axif îlhamê bigirin ku ew jî dest pê vî karî bikin. Ez dixwazim zêde be, ez dixwazim bi sedan hevalên me ê rojnameger mîna me hebin rojane Kurdî em weşanê bikin. Bila zêde be. Em hewciyê rojnamevanên Tirkan nebin. Em hewciyê rojnamevanên Ereb nebin. Wextê ku merûv Tirkî biaxife otomotîkmen merûv rojeva wan dixe nava pîlana xwe. Merûv behsa rojeva wan dike. Behsa mijarê wan dike. Merûv wextê Tirkî biaxife merûv romanê wan dixwîne. Merûv li televizyonê wan guhdarî dike. Hişmendiya wan, mantıqa wan di mirovadan bicihîv dibe. Kesayetiya mirovan piştî salan şekil diguherîne. Berbê wan ve diçe. Ji bo ku merûv kesayetiya kurdewar biparêze, divê merûv li ser zimanê xwe be. Hevan no. Fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî eşkere kir, wan sînorê Tirkiye ji Daişê parastiye. Ew negefin, ew ne tehdîtin li ser dewleta Tirkiye. Hemî derew e. Mazlûm Ebdî ji malpera Indian Express ya Hindistanê re axivî behsa rewşa Sûriye ya piştî rûxandina Esad kir ya Paşeroja Sûriye û Rojavayê Kurdistanê kir. Ebdî da zanîn ku ew dixwazin li gel hikûmeta Şamê li ser hûrguliyên peymana yekbûna Qesedê ya bi artêşa Sûriye re. Niha ew ser dixebitin. Merû çawa bibe yek. Ez gotina tevlîbûnê, gotina entegrasyonê bikar nayînim ne baş e. Ev cureyekî heqaretê ye li Qesedê. Qesedê bi hêza xwe ya 100,000 şervanî entegrê çeteyan nabe. Nemümkün e. Qesedê hêzeke pîr û pak e bi YPG bi YPJ re ji bo milletê Kurd pîroz e. Ancak dikarin bi temamê Sûriyê li gorî mantıqa xwe ya pak bi rêve bibin. Heteşe çeteyên din eger bixwazin têda cih bigirin divê pêşî xwe pak bikin, divê pêşî sûçê xwe qebûl bikin, dikarin têda cih bigirin weke milletê din ê Sûriyê. Yani ya rast ev e yani nizanim. Ez bawer nakim ez hestiyar daxifim. Erê. Fermandarê Qesedê û Serokkomarê Sûriye ên ha Ehmed Şara di dehê adarê de peymanekî imzêkiribûn. Herkes vê yekê dizane peymana li ser lehevkirine hêz û saziyên rêveberiya Xweser ya li gel hikûmeta Sûriyê çawa dikarin bi hev re bixebitin. Yani hêz saziyên rêveberiya Xweser çawa dikarin bi hikûmeta Şamê re bi hev re êdî bidin bistînin. Piştî çend civînan di bicihkirina peymanê de yani pêkanîna peymanê de tu pêşketin çênebiye heta niha çav li rê ye ku gera nû ya danûstandinan bi navbengkariya Fransayê li Parîsê pêk were. Di nava hefteya pêşme de dibe ku civîna li Parîsê pêk were. Her wiha behsa astengîn peymana dehê adarê ya Qesedê û hikûmeta Şamê kir.
Mazlûm Ebdî li ser naveroka peymanê jî got yani ew tişta ku wan li ser li hev kiriye çi ye? Mesela herkes daxife me jî vîdeoyê taybet çêkiribûn. Niha Şam dixwaze Qesedê bi temamî were hilweşandan. Şervanê wê tevlî artêşa Sûriyê bibin. Binê rehvan. Ev ne gotina min e. Ev gotina Mazlûm Ebdî ye. Mazlûm Ebdî çi dibêje? Heteşe dixwaze yani rêveberiya îro ya Şamê dixwaze Qesedê bi temamî were hilweşandin ji holê rabe. Çek, mek, sîleh nemîne. Şervanê wê jî tevlî artêşa Sûriyê bibin û xilas. Li gorî gotina Mazlûm Ebdî ew jî çawa? Ew jî sîstemeke ewlehiyê ya nenavendî dixwazin ku tê de fermandariya wan wekî xwe bibîne. Yani fermandariya Qesedê hêz û qudreta Qesedê wekî xwe bimîne ama girêdayî artêşê be. Artêşa Sûriyê be. Bi serê xwe be, di nava artêşê de be. Sîstemeke ewlehiyê wisa dixwaze. Ebdî dibêje em giringiyekê mezin didin vê peymanê. Ji bo bicîkirina wê em niha di nava xebatan de. Yani ji bo pêkanîna vê peymanê em di nava xebatan de ne. Dibe me qebûl kiriye ku Qesedê tevlî artêşa Sûriyê bibe. Lê çawa? Divê em li ser hûrguliyan bixebitin, li ser detayan bixebitin da ku aramî têk neçe. Kes valahiye ewlehiyê ji bo berjewendiyên xwe bikar neyne. Qesedê destnîşan kir ew ji bilî sîstema nenavendî tiştekî din jî dixwazin. Mafê netewî, mafê olî yê hemû milletên Sûriyê em dixwazin bikeve bin garantiyê dibêje Mazlûm Ebdî. Wekî din çi eşkere kir? Bi taybetî em dixwazin nasnameya Kurdan were naskirin. Wekheviya zayendî hebe. Jin û mêr heqê wan weke hev be li ber qanûnan di civakê de. Lê Şam van daxwazan red dike. Wan wekî binpêkirina serweriya dewletê dibîne. Yani di rewşekî wisa de merû çawa dikare bibe yek? Binirin Mazlûm Ebdî gotinên ecayîb balkêş dibêje. Şam van daxwazan red dike. Kîjan daxwazan? Yek. Naskirina nasnameya Kurdan red dike. Wekheviya zayendî red dike. Mafê netewî, mafê olî yê hemî milletên din red dike heteşe. Mazlûm Ebdî dibêje. Fermandarê Qesedê bawer dike piştî rûxandina desthilatê Beşar Esad ji bo demokrasiyê derfetekî baştir niha çêbîye. Tenê bi sîstemeke nenavendî li Sûriyê demokrasî dikare misoger bibe. Yani pir jî dibe ne zehmete. Sîstemeke nenavendî hebe yani şiklekî weke federasyon li Sûriyê demokrasî pir rihet dikare pêk were. Bahsa dewleta Tirkiye jî dike. Yani dibêje em ne dijminê dewleta Tirkiye ne em ne me tiştekî xirab naniye serê wan heta niha û niyeta me jî tune em tiştekî xirab bînin serê dewleta Tirkiye. Hin nûmaneyan dide. Mesela dibêje me sînorê dewleta Tirkiye ji Daişê parastiye. Tekîliya Qesedê ya bi Tirkiye re aniha nexirabe. Ebdî bangê Tirkiye jî kir. Helwesta xwe ya li hember Rojavayê Kurdistanê divê dî biguherîne. Rojavayê Kurdistanê weke dijmin nebîne. Sibê hetayê warê gef û tehdîta li Rojavayê Kurdistanê neke. Piştî wê bangê dibêje agirbest hate ragihandin. Banga Rezdar Abdullah Öcalan dibe bangekî giring bû dibe agirbest hate ragihandin. Êrişên dewleta Tirkiye yên li ser me jî rawestiyan. Vê yekî jî qebûl dike. Ji ber vê yekê dibe alozî gelekî kêm bûne ev jî rê li ber Kurdan xweş dike ku tevlî avakirina Sûriyeyeke nû ya demokratîk bibin. Niha ez bawer dikim hinekî baştir tê fehm kirin. Yani di diyalogan de Qesedê ji dewleta Tirkiye re gotiye eger hûn agirbest sîlan bikir, eger gef û tehdîtê we li ser me rabe, em dikarin baştir bikevin diyalogê bi evê re, bi heteşê re, bi rêveberiya Şamê re ji bo em daxilê wan bin yan jî em Sûriyekî çêbin. Heta ku tehdîtê we hebin, em ne sîlah datînin, ne çekan datînin û ne jî em tevlî Şamê dibin. Yani ji ber vê yekê Tirkiye jî niha bi çarçeva li bendê ye, Türkiye jî li bendê ye
dibêje em êriş nekin, em tehdît nekin, bila vana yawaş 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 tune bibin, tevlî Şamê bibin. Xeya xwe de dibînî. Xeya xwe de dibînî. Ez hema gotina Mazlûm Ebdî wedawî bikim paşê dortê Selahattîn Demîrtaş ka çi ji me re dibêje. Wekî din mesela Şengalê heye, hevano. Niha dibêje ji ber vê yekî alozî gelekî kêm bûne, ev jî rêlber Kurdan xweş dike ku tevlî avakirina Sûriyeyê nû ya demokratîk bibin. Qesedê û rêveberiya Xweser tu carî ji bo dewleta Tirkiye nebûne gef. Tam berova jî dibêje me sînorê Tirkiye ji Daişê parastiye. Me aramî li ser sînoran misoger kiriye. Eger dewleta Tirkiye di nava xwe de mafê Kurdan nas bike, divê li Sûriyê jî aynî tiştî bike. Dewleta Tirkiye sozê ku dide Kurdên xwe ê Bakurê Kurdistanê aynî tişt divê li Sûriyê jî çê bibe. Ama em tiştên zêdetir dixwazin, bi rêz Mazlûm Ebdî, dewleta Tirkiye tu tiştekî nade me. Em bi xwe divê pergala xwe ava bikin, tenê em ji dewleta Tirkiye dixwazin êrişê me neke. Em tiştekî nikare hêvî bikin. Hevserokê berê yê HDP Selahattîn Demîrtaş peyamekî şandiye dibêje em ê di aştiyê de îsrar bikin. Dewleta Tirkiye her çend şer jî bike, di siyaseta xwe de îsrar bike jî, em ê jî di aştiyê de îsrar bikin. Selahattîn Demîrtaş bi rêya parlamenterê Dem Partî Ömer Faruk Gergerlioğlu mesajekî şandiye derva. Gergerlioğlu çûbû serdana Selahattîn Demîrtaş li zîndana Edirne. Wî çi kir paşê piştî hevdîtina xwe peyama Selahattîn Demîrtaş li ser hesabê xwe X'ê belav kir. Peyam bi vî şeklî ye, peyamekî ne dirêje lê wezîfa me ye em ji raya giştî re ji we re eşkere bikin. Ji bo hemû dostên ku bi rêya parlamenterê me Rêzdar Gergerlioğlu silav hezkirinên xwe, hesretên xwe ji me re şandine, divê em jî silav û rêzê xwe jê re dişînin. Em tekoşîna xwe ya ji bo edaletê, em şerê xwe yê ji bo wekevî û demokrasiyê em didomînin. Bê rawestan, bê sekan, em ê di rêya demokrasiyeke rasteqîn de bidomînin, em ê îsrar bin. Em ê di aştiyê de îsrar bikin, di tekoşîna xwe ya ji bo demokrasiyê de, ji bo edalet wekevî de em ê îsrar bikin. Em hêvîdarin bi aştiyê re wê li Tirkiye rûpeleke nû vebe, ji bo avakirina siberrojeke ronî bi hev re zemîneke bihêztir çê bibe, bi hêviya rojên tijî azadî, dibêje Selahattîn Demîrtaş. Hevano çima girîng e em parve bikin? Ji bîr nekin ku temaşevanên me ê ku li me temaşe dikin, ne tenê li Bakurê Kurdistanê ne. Ku ew dikarin xwe bigînin peyamên Selahattîn Demîrtaş, lê gelek dost û hevalên me ê Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û gelek deverên cîhanê, yani hemî miletê me ê li me temaşe dike. İmkanên wan tune xwe bigînin Tirkî, bixwînin, wergerinin. Çi dibe em ji var em di xizmetê de ne, em hema werdigerinin Kurdî û pêşkeş dikin. Wana mühîm in. Hevando ev yek yadin jî 11 sal derbas bûn di ser komkujiya Şengalê re. Roja sisiyê tebaxa 2004 pêk hatibû. Ji aliyê Daişê ve nijadperestên Ereb ve şövenîzma Ereb ve. Daîş ne bi tena serê xwe bû. Niha gelek daxuyanî hene, ez hemiya naxwînim. Sazî, dezgeh ê Kurdistanê ê li nava Kurdistanê, derve Kurdistanê kecekê daxuyanî daye. Di vê derê de daxuyaniya kenekê gelekî balkêş e. Min ew ji we re hilbijart, ez dixwazim bi we re parve bikim. Di daxuyaniya kenekê de ji bo komkujî pêk neyên. Ji bo mafê Kurdan were parastin hind pêşniyazan dike. Ji ber vê yekê min tercih kir ku ez cih bidim daxuyaniya kenekê. Ez hema ji we re bixwînim. Bi wesilêya salvegera 11 ya fermana sisiyê tebaxa 2004 ya Şengalê, Konseya Rêvebir a Kongreya Netî Kurdistanê kenekê daxuyaniyekê nivîskî weşandiye. Daxuyanî bi vî şeklî ye. Min hemî negirtiye, qismekî ku ez texmîn dikim û eleqedar dikim ji we re hilbijartiye. Rojeke reş, rojeke tarî û xembar
سسی تباخ سال 2014 روژا کو جارێکێ din fermana qirkirinê li ser xelkê me êzidî hatiye destpêkirin. Şovinîzma erebî, fanatîzm, kevneperestiya îslamî di perspektîfa li dijî Kurd û Kurdistanê de gihîştin hevûdû dibin kirasê Daişê de ji dergeha Şengalê ve êrişê Kurdistanê kirin. Şengal warê qedîm ê xelkê me êzidî. Bi rengekî plankirî bû hedefa êrişa Daişê. Ji vê êrişa Daişê hemû dagirkerên Kurdistanê razî bûn, memnûn bûn. Türkiye, İran, heta rêveberiya Bexdayê jî rejima şovinîst ya Şamê bi zêdehî ve ji vê rewşê razî bûn. Bi vê êrişê ve esasên xwestin hemû destkeftiyên Kurdan li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê têk bibin. Baweriya êzdatiyê bin pê bikin. Li gel ku Şengal îro ji Daişê hatiye paxişkirin, hêjmareke mezin xelkê me êzidî li cîwarê xwe bicih bûye jî lê hêjî ew birîndariya sê sisiyê tebaxa 2014 di giyanê wan de dewam dike. Hêzên tarî û dijminên Kurdan dîsa jî di nava plan û plangeriyeke reş de ne. Dixwazin fermanên din pêk bînin, dixwazin bawermendên êzidî ji Şengalê derbixin. Dixwazin nasnameya êzidî ji Şengalê paxîş bikin, dixwazin Şengalê ji Kurdistanê veqetînin. Di vî warî de divê hemû Kurd, Kurdistanî şiyar bin. Êzdîxanê Şengalê biparêzin. Di salvegera vê bûyera dilsoz a bi serê xelkê me êzidî ve hatiye, dilê Kurdan hêjî şikestiye, dilê Kurdan hêjî birîndar e. Kewandina van birîn û kulan, birîna van êş û jinan bi hevgirtineke mezin a neteweyî û niştimanîya Kurd û Kurdistanê ve mümkün e. Keneke hêvî dike bîranîna vê jenosîda bi serê xelkê me êzdî ve hatiye anîn bibe wesîle. Bibe wesîleya tifaqa netewî, tifaqa Kurd û Kurdistanê a hemû pêkhatiyên Kurdistanê. Dibe milletê me ê hemî Kurdistanê mil bide milê hevûdû, welatê me Kurdistanê ji bin dagirkeriyê rizgar bike, azadiyeke kamil diyarê xelkê me bike. Ev daxuyaniya kenekê ye. Di hemî daxuyaniyan de mirov dibîne ku behsa statûya Şengalê têkirin, milletê me dixwaze Şengal bigêje statûyekê xweser. Hevan no. Niha ez ji wara spas dikim gelek mala wê ava. Şakir Andiç bîye endam her hevî mamoste. Frank ji me re diyariyekê şandiye her hevî mamoste Frank fundir. Wekî din durutiya dewleta Tirkiye hat bîra min madem me bas kiriye. Binêrin Fransa, İngiltere gelek dewletên cîhanê niha destpêkirine dewleta Filîstînê nas dikin. Lê ji dewleta Tirkiye heta niha tu deng derneketiye. Mesela ew qasa xwe dibin, tînin qêrqêra wan e, wecwecê wan e. Lê di pratîkê de piştgiriyekî yani piştgiriyekî vekirî nadin Filîstînê. Hêjî ticareta wan bi İsraîlê re didome. Hûn ê bibêjin ne mesela me ye, ez behsa exlaq dikim. Li cem dewleta Tirkiyeyê masiya exlaqî heye. Ji bo wî dibêjim yani elbet yani. Derdê wan e, meselê wan e. Ama tiştek ku divê derê de em bi îsrar tînin ziman ew e, hemî dewletên cîhanê, dewleta Tirkiyê jî di nav da. Tiştê ku hûn ji bo Filîstînê dixwazin, ji bo Kurdan jî bixwazin, tiştê ku ji bo 4-5 yan jî 300,000 Tirkên Qibrîsê dixwazin, ji bo me jî bixwazin. Em heq dikin. Me li ber xwe daye, me hebûna xwe îspat kiriye, coğrafiyekê me heye, qederekî me hevbeş heye, welatekî me heye, pêdiviya me bi statûyeke siyasî heye. Otoriteyekî paytextî heye. Yani otoriteyeke paytextî çi ye? Navendekî me hebe ku hemû Kurd û Kurdistanê bi rê ve bibe. Em jê re dibêjin otoriteya paytextî. Mesela perwerdê de dibe, asayişê de dibe, siberrojê de dibe,
Plan û projeya ji bo ciwanan dibe. Yani em weke netewekî dibe em bi xwe qedera xwe bi xwe tayin bikin, sebe roja xwe em bi xwe tayin bikin, çil benda me ye em çi bikin çi nekin. Em zarokê xwe çawa perwerde bikin li gorî kîjan exlaqî. Bana ne dewleta Tirkiyê ne Bexda ne Şam divê em bi xwe biryaran bidin. Bana hemî tiştê muhîm in hevanna. Mala wê ava ji kerema xwe re me bişopînim bibin endam her hebin. Ez li nûçeyên deqeya dawî binêrim tiştekî acîl hebe ji we re bêjim, tiştekî acîl tune be ez hema xatir ji we dixwazim bi qasî ku dibînim vê gavê eger hebe jî ez ê bikim weşana zindî îro wexta me heye. Ez ê hewl bidim êvarê tiştekî çê bikim eger firset bibînim ew jî. Dem baş, silav rêz.